Dayê Hedê bi xêr hatî ji mer jî niha ji kerema xwe re serpêhatiya a ew camêrê ku dotmama wî nedidan wî. Dotmam û pismam. Ha, Xwedê xêrê bi te di Xwedê ji te razî be. Ê berê werê bûn. Hîne yanî du heb bira bûna, du heb bira. Û te dî efê derse û ed usûla dinyayê ye. Pîrekê wan bi herkî bana, wek pîreka bana. Digotin em ê di zikê wan de bazar dikirin ya. Digot qîz û lav em ê bidin hevdu. Îca her du ra pîrekê wan werêne, du canî ne. Dibê bira her du ji hev dibên, dibê ha. Dibê ana pîrekê me her du qîz bîne, Xwedê bide wan silametî, hay hay. O ya her du law bîne, dîse hay hay mirê Xwedê ye. Lê feqet yek qîz be yek law be, a kê ji me qîz be, A kê ji me law be, em ê mehra wan hîna bi qumatkê de le bibirin ji bo ku yanî xwe tev nedin, em nedin kesî lo. Divê temam bira. Wer dikir. Wî hawî mehra wan dibirin. Dibê eger mirin em rê Xwedê ku man evana ji hev re ne. Ku eger qîz û law be. Xwedê emrê Xwedê wer dibe yek eger kîja biçûk e qîja mezin e ez nizanim ê yekî qîz e ê yekî law çêdibe. Çêdibe mehra wan birîne. Mehra wan birîne dibê vana ma ji hev re. Dibê mehra ma ji hev re de sal tê de rin firoke dibin û bavê lawik dere rehma Xwedê dim rehmet dike. Rehmet ke dimîne îja berê ne wiha bû kar û îş û tu bê xwe xwedî kirina. Tişkî gemar memaran tişkî malê wan piçkî hebe jinik û lawkê xwe dixwin dimînin perîşan. Ma çi? Man bavê lawik bavê keçikê dibê werin ba min. Werin ba min em ê hevdu xwedî kir. Derin ba tiyê xwe. Ew lawkê xwe derin ba tiyê xwe. Ew jî xizmet mizmeta mala wan dike û lawik jî dere firoke bûye mezin bûye dere ber pezmezî wî ber berxî wî felan fîlan bûye hawî de ev ya merseleyê evanê tiştê ku wer bi ser pêhatiye bi serê îsana hatine ê de bi rojar tên digiyên dibin qîz û xort dibin qîz û xort ne deng gundî ê zilamê kurî sipî Zanin. Vana pismam dotmamê hev me'er biriyê hev in. Hema vana cahil in nikarin viya zaten viya jî bihîstiye hema nikare ciwan ma va pê xwe bide tabî li ber destê wan in. Keçik baş e ber bi çav e xer qala keçikê dike xwazgînî wê dike. Bavê wê jî dibê em li hev bikin zê qîza xwe bide. Vir di wê de wê hawî xir dawir di wê ku berxê min. Ev ya me'birya te ye, yanî jina te ye yanî. Eyn bûye wî me'ra wan birîne û soz bi hev dane bavê te çiye rehma Xwedê. Apê te ve wiha dike ê bê ma ka çer bike. Apê min e. Xel derin ji apê wî re dibêjin. Apê wî re dibêjin kuro ma vê keçika me'birya biraziyê te ye maye ber destê te ew ciya xwe. Tu çawa vê keçikê didî? Ya we dibê qaris mêşî îşê min nebin. Bû nebû ew çû bavê wî çû ez ê bidim bê hesabê min ez ê qîza xwe bidim. Rî spî mî spî tên giş jêr dibêjin bê fêde ye deng bi serî wî nare. Dibê ez ê qîza xwe bidim qîza xwe bidim dibê radibe qîza xwe dide qîza xwe dide û bi dergistî dike û jê gundkî din e. Û filan wextê hûn ê werin bûka xwe ve. Dibe filan wextê wexta wan diqede ber bûrî tên bi def û bi zurne û û siwarê hespa û berê werê bû daetê berê werê bûn. Siwar bi cirîda ji bo ku cirîda bidin kêf dikirin wer bûk dibirin. Û qîz û bûk jî ê ku siwar bûn ê ku wer diçûn bûk dibirin siwar dikirin kilam milam digotin wer dibirin heya dibirin. Dibê ê carê xet dîsa dawir tê ye law dibê way dotma me te birin kuro. Law welleh namûsa me qebûl nake law. Dibê vaya tê. Lawik dere. Lawik dere pêşiya wan. Xwe dixe pêşiya wan. Heya bi serî ve tên ser. Bi serî ve tên ser û radibe ser xwe tê bi serê hespa bûkê digire ê ku. Bûk lêkirinê, hespa bûk lêkirinê. Evana jî dibên usûlik wer hebû. Hinek diçûn pêşiya berbiya ya serê hespa bûkê digirtin yanî bexşîş ji xwe dixwestin. Evana jî dibên vî gênce qey hatiye ji xwe bexşîşê dixwaze. Her kes zilam bi berîkê xwe dixebitin. Lawik dibê hûn çer dikin? Ê dibê tey tu hatî em ê te razî bikin. Riya me veke em ê herin. Dibê dawa bexşîşa bertîla nakim. Dibê dê dawa çi dikî? Dibê dawa vê ya ser ez pê dikim. Ya bo giş bi terext û tivingê rextê wan pişta wan, tivinga wan piyê wan. Her kes tivingê xwe ji piyê xwe datîne ya ov dibê vira. Vira çiyayê viya ciyê xerabe ye, viya çiyayê mazî ye, vira kêdirê ye yanî ciyê xerabe ye. Bêkes e, bêxwedî ye tê wiha dibêjî. Çawa însanî dikuro? Xizûrê bûkê bi wan re ye. Dibê hela bisekinin. Ev ne tişkî heneka ye, viya ne dîn e viya. Ya baqil e lawik gençkî baqil e hela çi mersele ye? Dibê kurê min berxê min ana ji bo çi tu wer dibê mersele? Ê dibê ana apo me'r ser me'rê tê birîn. Na lawê min dibê dînê me de me'rik e me'r ser me'rê tê birîn. Ê dibê hal mersela apê min û bavê min wiha bû û bavê min rehmet kir û îro ro xelkê jêr got ne got deng bi serî wî neçû, ez jî nikarim ber apê xwe rabûma, mabûm ber desta bavê min rehmet kiriye, ez û diya xwe ne. Û ew jî got ez ê qîza xwe bidim. Îja min got çi hingî ku te'an xelkê da min, ê min got ez ê herim hîza bikim. Ka ka dibên çi? Got were were. Ê got de bisekinin. Ber bû sekinandin, got du heb siwar, got herin gund. Nerin ba mala xwe rê bavê mala bavê bûkê nedin. Rîsipiyê gund niha hene. We hinik dîtin ji wan bipirsin bê mersela guha heye tune ye. Got temam. Hespê xwe siwar bûn panî dan hespê, tu li ku gund li ku? Û hinik rîspî mîspî li derve hebûn ber dîwara hebûn rûniştî hebûn çûn li wan pirsîn got apo hal mersela gênckî ji vira awha gotiye tişkê wer heye tune ye. Li helaw ku were ye ku me'r biriya wî ye ne dergistî jî him dotmama wî ye him me'r biriya wî ye. Ê me kir nek ders werê apê neçû û me'r ser me'rê jî law nayê birîn dînê me bisilmana de. Û va hê da. Got temam temam. Hatin. Hatin ji xwe dûrê re got wele hal mersele ev e. Rast e ne derew e. Xwe dûrê got kurê min got kurê min got vî qedana di ber te da. Û got min vê kara di ber te dikir û min vê bûka anî tu jî ewladkî min aşte destê dotmama te destê te de û nere nere gund dotmama xwe bive û here ji xwe re here. Û dotmam peya kir û tevî xemla wê xêzê wê û destê wê dixist destê law got xira te axêrê be Xwedê îşê te li hev bîne hesê wî pera ji min diket welleh law ne îşê bisilmaniyê ye. Û dotmama xwe destê wê girt ê re ber ber destê apê rabîye ji apê xwe ditirse. Newêr veger gund. Got ji em ê ji xwe re herin qenehê çor metre bira kes nizanbe. Di vê rabû meşiyan destê hev girtine ji xwe re çûn çorbir û çorbir çûn. Nerin carkê yek ji wê de tê şûrî wî dibiriqe pê re ye. Lo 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 divê hela bisekine heya em tên. Dibê wele aha, wele eyn Apo hat. Ê Apo hat em xelas jî nabin ka em ê çawa bikin? Hêdî hêdî yek pê yek pê ev ya tê ba wan ne ew e, ne Apo ye. Dibê birader, dibê wele ê tu lê digerî ne em in. Ez û qîza apê xwe em ji xwe re derin. Dibê wele ez ê wek te digerim ji xwe. Dibê ê wek te digerim? Wek serxweş a. Dawik yek ji wî yek ji wî û şûrê lawik jî heye, şûrê lawik bêkêr e hema dibê çerp û rip û çerp û rip, çerp û rip lawik dixe wek serxweş e. Û lawik dibê rep û dikeve xwarê û lawik hevkî ji xwe dere. Yanî bêhiş dikeve û ev ya dotmamê dibe û dere. Dere dimîne eyn vê hikayeta li aşê, aşê kurmanciyê ez navê gund jî min zanibû min ji bîr kiriye. Zilama ji hev digot eynê yê dîbû gotin. Ev ya yanî rast e ne derew e. Got li welatê me werbû. Û dibê îcar rabû dotmamê dibe û der viya dimîne heya şî wî tê serî wî hema bi şûr hema bi hêrsî. Çerm merm hinkî ew kiriye serê wî. Ping mik mingê mêşer li ber dora serê wî ye. Rabû ser xwe. Daket nerî hinik çem av li wir e. Wek çemikî li wir e. Û ji wê de jî dehl in, dehl yanî dar mar in. Û vê çû wer wî çemika ew xwîn mîna ji xwe şuşt û çefîka pişta xwe vekir û wiha da serê xwe lê jidan lê girê da û şûkê xwe girt û çû. Çû li nav dehla de çû, nerî darik jê wê de yê darik ji dehla hebkî firqe û wayê dotmama wî rûniştiye û wî ku wer lê xistiye jî serî wî ser ti çoga dotmamê ye dixewt şehîdê me kir. Hema dinêre dotmam hema wiha dike, hema wiha dike, hema wiha dike dinêre feqîrê. Û dibê îcayê radibe hêdî hêdî dere serê xwe rê dotmamê dide. Serî wî dibîne dibê wer yanî wer. Îşaret dike ev ya zane ku cidî ye. Dere. Dere, dere dinere xwîn mîn ji xwîn mîna wî sûrê xwe şuştiye daye tavê daye ber tavê. Û dibê keçikê jêr îşaret kir got wiyê piyê xwe deyne wira û got ê wî bigire. Ê wî şûrê tûj e. Ê radibe radihêje şûrî wî û keçik jê re hebkî cî vala dike û li serî wî dixe. Li serî wî dixe wî dikuje. Wî dikuje dibê ka îca bê çap kir. Keçik berê îca benê pişta hebûn wan benê pişta dîn pîreka pêşmal mêşmal dan ber xwe benê pişta hinka bi desta çê dikirin bi honan. Belkî heft heşt mîtro zêde hebû. Li nava xwe digerandin. Dibê keçik û ya ji nava xwe vedike û dibê tînên wî kaş dikin ber çem û dibê kevirkî bi ser dilî wî ve girê didin wan vena û wî kaş dikin û gol e dibi golê wer dikin ew dere. Dere. Dere keçik dibê îca tu çawa bi terbê male ma te dî were pirsê eyb tê tune bin. Derûyê me reş e ji ber te em çawa bikin. Ji Xwedê tê veşartin ji te nayê veşartin. Divê qîzê, divê tu taca serê min î. Ma dibê min di erdê rakir min kuşt yan wî gotiye min kuşt. Ma tu pîrekî tê ser bike. Dinyayê de ez vê qenciya te ne ji bîr dikim û ez ê eynê yanî yanî heşa pîçê te jî hebe di ser stûyê xwe kim. Ji bo xatirê te. Wek tişkî nebû be. He? Wek tişt nebû. Ji bo xatirê te. Û dibê rabû were gotiye min rabû anî. Dotmama xwe anî ew mêrik mersela xwe dibêje ha. Dotmama xwe anî em çûn em çûn gundkî xanî manî hinka da me herkê tişt miştik dan me fertel mertel em ji xwe tê de sitirî û wext û mîadê koleta min qediya dotmama min xwedê lawikek day. Xwedê lawikek day, ma wî lawika hebkî firoke bû. Rebê alemê wer kir, Xwedê lawikî di jî da me. Û wele îsal çend sal e hema. Ew lawika jî mezin bûye û ê ku dawiyê jî te dî Xwedê daye, ew jî baş e firoke bûye. Divê î jarê me li gunda divê xelkê gote ji gund herî. Çima? Got vî kurê te mezin yaw. Got dere nav sêleka nizam sêleka bilîze. Got te dît wê çerpîne, radêje piyê kîsanî cî dibe. Radêje stûyê kîjanî dişkîne. Ev ya wehşî ye çi ye? Got min fehm kir ev ya dolê wî wehşiya ye. Û got xelkê min qebûl nekir. Min ji gunda qebûl nekir. Ez çûm kîja gundî werê min qebûl nekirin. Got îja ez hatime za çemê Reşayên za kê derê ye. Got min setpezak ji xwe re kiriye. Min ber destê min hat ber devê min ji xwe re kar kir. Û got ew û wî lawê ku ji bedena min jî. Got ez zanim yanî te dî wiya dêmek werê wehşî ye. Got îja derin ber pez. Got derin ber pez. Got bi şev û rojî her ne xema wî ye. Got îja gawa têne dibên kurê min. Te ji mir dibê bavo. Ez dibêm kurê min gur mir ya tişt, kûçik ya îsan nayên we, nayên pezê we. Got dibê tirs çi ye? Tirs çi to ye? Got wir dibêje. Got nizane tirs çi ye. Û got îca were li ber peze ê min jî axir pê re ye. Bi xêra Xwedê yanî bi xêra wî were jê hatiye were nizane tirs mirsê nizane. Canfîda ye. Û weley ji anha kesî min gunda ji aşê li aşê mêrik dibêje viya mersela xwe û dibê wele aşa îja el şikefta me el çolê me û li ber pez û îj xwe karek hebe derimê em îdara xwe wer dikin Xwedê diqedîne a hekeyata min dibê ev bû apê min bû wer serê min kir wî zalima jî wer serê min kir dotma me min şîr helal derket û elhemdillah çox şikir anha baş e halê min xweş e. Ev rast e yanî bi serê wan hatibû. Tu ya serpêhatiya min çû serê diyara rehmetê bavê godara nayê şeytanê ber dîwara. Eger ê ku serê wan keve ji xwe biecbînin jî bila te dê biecbînin û tiliya xwe lê xin tiliya ciyê ecbandinê xin. Em mala wan ava merzanî heqê we. Xwedê ji te razî be. Karin şîrove jî bikin, yorum bikin ka dikeve serê wan, karin bibêjin va ket serê me. Ji ber wî hawî tê jî kêfxweş bibe û tê gelek serpêhatiyê daha xweştir Xwedê hez bike ji temaşevanê xwe re bibêje. Evana jî ev jî çanda me yê kurmancî yê, kultura me yê, serpêhatiyê me yê bira zimanê me jî bi qedr û qîmet be. İnşallah. Rast dayê. Mala te ava Xwedê ji te razî be.